Kolumuzdan arkadaşlarımız darp edildi. Li Ankara'ya daxuyaniya yekîtiya pisîşkên Tirk li ser biryara serdozgeriya Komareya Ankara'ya ku îro ji bo ji kardorxistina Şebnem Korurfincan cı doz hat vekirin. Ev di demekê de ye ku berî çend rojan rayedarên AKP gotibûn dibel cihê wê qeyûm bêdanîn. Yaşasın TTB! Serokên Odeyê Pisîşkan yên parêzgehên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî amade bûn û li dijî girtina Seroka Yekîtiya Pisîşkên Tirk yek yek nerazîbûna xwe anîn ziman. Asıl niyeti dillendirilmiştir. Armanca vê biryarê kontrolkirina yekîtiyê ye ku desthilat naxwaze polîtîkaya parastina tenduristiya xelkê bê birêvebirin. Nêta desthilatê bêdenkirina me ye û birêya girtina fîncancı dixwaze rêveberiya me ya hatiye helbijartin ji kar dûr bixe û bi rêbazê xwe yê kêfî me û hemû civakê biçevisîne. Bu ülkede demokrasi mücadelesi sonuna kadar. Seroka Odeya Pisîşkan ya Amedê Elîf Turan jî di daxuyaniya xwe de amaje bûyekê da ku armanca desthilatê ew e rêl karkirina wan bêgirtin. Şebnem Korurfincancı, Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'nin başkanı sadece ülkemizde değil, uluslararası kamuoyunda Birêz Şebnem Korurfincancı ne tenê li Tirkiye li gelek welatên cîhanê wek kesekî di karê xwe de pispor û miroveke zaniyar tê naskirin. Her dem li gor rêgezên yekîtî û mafên mirovan karê xwe kiriye. Ti caran rê nedaye neheqiyê. Em jî dibêjin kes nikare me bêdeng bike û em ê li ser têkoşîna xwe berdewam bin. Bir dili bilmemek ve o dili anlayıp konuşamamak. Pispora Tıpa Edlî û Seroka Yekîtiya Pisîşkên Tirk Profesör Doktor Şebnem Korurfincancı piştî ku bîstê cotmehê eger bikaranîna çekên kîmyewî ya Tirkiye li dijî gêrlayên PKK anî bû ziman, 26 cotmehê li bajarê Stenbolê bi hinceta propagandaya rêxistina terorê hat desteserkirin. û doh bi şev 27 cotmehê ji aliyê dadgehê ve hat girtin.